Li dor mijara egerên operasyona Tirkiye bo ser Rojavayê Kurdistanê û karvedanên navxweyî yên cîhanî min mêvanekî ye birêz Welîd Çolî berpirsê peywendiyên giştî yê Navenda Furat ya Vekolînan ku li Qamişlo bi rêya Skypî digel me ye. Birêz tu bi xêr hatî. Destpêkê eger bipirsîn helwêsta Rûsya derbarê operasyona Tirkiye hing çawa dibînin? Silav û rêz. Yanî wek em dizanin helwesta Rûsyayê ne yanî bêtir bi demê girêdayî yanî ew helwesta a sabit tune bû derbarî wî ji ber vî çimkî yanî bûyer derbas bûn me helwesta Rûsya tê tê dît yanî bûyerê Efrînê 2018 de me me dît ku helwesta Rûsya yanî bi rastî gelekî ne ne baş bû derbarî pirsgirêka Kurd taybet û derbarî heta yanî gorî tedî dibêjin coxrafyaya Sûrî parastina li gor coxrafyaya Sûrî yanî me dît mesela Efrînê bê bi çi awayî û bi çi rengî tedî çi bazarê bê bi çi rengî hat teslîmkirînî dagirkeriya dewleta Tirkiyê. Ev ji alîkî ji aliyê din de mutexeyiratê merhelê gotin gotin ji bo wilo jî mero nikar wê yanî bêje ku gelo helwesta wê wê li gorî 2018 be ya jî 19 be. Guhertinên ku di di navçeyê de çêdibin, di herêmê de çêdibin, guhertinên ku dinyayê jî çêdibin, yanî belkî bandora xwe bike li ser siyaseta Rûsyayê taybet. Yanî ev tesrîhatê ku vê dawiyê derketin ji devê rayedarên wan, bi taybet mebûsê Rûsî yê Şamê Zor baş e. Lavrentino, Lavrentini ev. Yanî ew tedî Helwestî wî tê diyarkirin ku yanî bi rengekî ji renga nayê qebûlkirin. Ew tewê kes nadît. Ev jî yanî bi rastî bêhna girê dil bêtir ew ê bî yanî. Temam Birêz Welîd. Ev ev helwêsta Rûsyayê bû ku endamekî Encûmena Federalî digot em bi tu awayê rê nadin ku operasyonek li ser Rojavayê Kurdistanê were kirin. Emrîka jî bi awayek ji awayan yanî dijî operasyona Tirkiyeyê li ser Rojavayê Kurdistanê. Bi nerîna te Hem Emrîka û Rûsya wê bikarbin ku rê ji Tirkiyeyê bigirin operasyonî encam bide? Yanî her du jî ana di vê merheleyê de ew yanî zehmetî heye, îmkan tune yanî ku her du jî yanî rê veke ji dewleta Tirk ku karibe emelîk lê bike. Lê her beşek ne ku tifaqekê de wek dibê di xetekê de tifaqek wan heye, her beşek jî tedî berjewendî ku wîna di herêmê de yê li gorî berjewendiya xwe qebûl nake. Yanî ev gefên dewleta Tirkiyê vê dayê nayê hesabê ne ê Amerîka û ne ê Rûsa û heta nayê hesabê Îranê jî. Yanî belkî ev wexta ku Tirk tê divê ew meselê xwe gefê xwe tê bilind dikin, astayê bilind dikin di demekê de hatî ne ew dema berê bi rastî. Nakokiyê dinyayê taybet pirsgirêka yanî şerê ê Rûs û Okranî Ana di wextekê de belkî bandora xwe ser gelek eleqata kirî yanî eleqatê taybet ê Tirkiyê. Yanî xeyaratê Tirkiyê ku di berdewam bikin eleqetê xwe di wê wî rengê ku ew dixwaze ji bi Rûsa û Emrîkiya re her ku hev re belkî bêtir teng dibe bêtir zehmet dibe. Yanî Tirk jî wek dewletek di NATO de jê tê xwestin û ev yanî evaya eşkere dikin dewletên NATO de. Eşkere dikin ku dewleta Tirkî wek dewletek di hundirê NATO de gerek li gor erkê xwe be, li gor erkek erkê dewleta NATO ku tedî ew ê dibêje siyaseta xwe derbarî ya jî nerîna xwe helwesta xwe derbarî şerê Rûsya ser Ukraynê diyar bike. Ê Tirk jî dewleta Tirk jî ew ê nakin yanî. Hemberî wê na ji ber gelek tişt yanî gelek ew eleqet orta wê Tirkan jî emqê wê ticarî emqê eskerî emqê Heta ê ê meselê bi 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 taqa girêdayî taqa zêv a uqûdê newewî di orta wan de ne yanî evana giş yanî wek dibêj dibe radiek ku Tirk nikaribe eleqa xwe ji disa jî dibe ast Belê. yanî heya astekê karibe xwe bike. Ev bandora wê ser siyaseta wê a ji derve bi rastî bi selbî vedigere yanî belkî wê zehmetiyê gelkî dikişî. Tevî ku dewlet yanî rayedarê dewleta Tirkî şopdarê wê nanî. Zor baş e. Tevî vê vê meseleyê gelkî rehet dikişîn û emkan heye em karin derbas bin lê zehmetî tê de ye bi rastî. Birêz Welîd, beriya çend rojekan Mezlûm Ebdê daxwaz ji rejêma Esed kirdibû ku pergala xwe ya berevaniyê li ser sinor bi kar bîne. Bi nerîna te wê rêkeftin di navbera Hesedê û hikûmeta Sûriyeyê bikeve rojevê? Yanî ev meselê rêkeftina ku ku tedî yanî yanî ku dibêje hêvî ku tê hebe ji gelek beşa ku ew heta tedî dîtin jî çêbûn di ser rast yanî ji dûr vî jî ji kev dijî ew dîtin çêdibû ji 2015 tê bîra em 16 17 yanî ev hevdîtin nehatine sekinandin bi rastî lê ne di çarçova ku yanî ku meselen em bêjin yanî ku rejîm dîsê bê tewînkirin wek berê Yanî bi hêz û ew li gorî şert li gorî li gorî şertê xwe yê ku ew dixwaze ku li ser yanî herêmê pêk bîne. Na ne wilo ye. Texmîna min de û helwesta rayedarê Rêveberiya Xweser û a Hesedê jî diyar dibe na. Ev mesele meselê rêkeftinek di orta her du beşa çêbibe. Yanî Hesedê hêzek eskerî, hêzek xurt e, jimarê wê Yê dor 300 hezarî leşkerî, hêza wê eskerî xurt e, çeka wê eskerî xurt e, mesahetek mezin cografî di bin destê wê na de yî, yanî waqi'eke bi rastî. Waqi'ekî heyî, yanî waqi'ekî fail e di resma siyasî de a a herêmê de. Ji bo wê jî ez dibêjim, yanî ez dixwazim vê nav dawî bikim. Yanî eger rêkeftinek çêbibe ya jî tifaqîk çêbibe di orta her du ala de, ez dibêm wê di mecalê mecalekî destûrî de bê, bêtir tê de mafê gelê Kurd û mafê pêkhatên bi gelê Kurd re di vê herêmê jiyan dibin û xwestekê wan a li gorî bi rengekî destûrî û li ser wî asasî li hev dûr bûn. Belê, Birêz Welîd Çolî, berpirsê peywendiyên giştî yê Navenda Firat ya Vekolînan ji Qamişlo gelekî spas. Silav û rêz.